Jiber wiye ki ez jî dixwazim ku bi zimanê dayîkê bikara anîna zimanê dayîkê ji bo qedexekirina zimanê gelek Kurd pêşketina gelek zimanên din jî hatiye astengkirin. Ji bo wî yekî dewlet gelek polîtîkayên şaş û xelet kiriye meriyetê. Bi pêşxistina zihniyetek şaşa dîroka fermî bes ne tenê zimanê gelek Kurd. Her wiha Kurd wekî gel jî hatine înkarkirin û hatiye xwestin ku koka wî bêbirin. Lêberê gelek Kurd û dostên wî ji bo ku rê li ber wê kirkirîna çand û civakê bigirin bi dehan salan e ku tekoşîneke mezin dîsa bi fedakariyeke mezin dimeşînin. Vê tekoşînê bes ne tenê ji bo gelek Kurd. Her wiha ji bo dewlemendiya pirçandiya Tirkiyeyê ji bo aştî û biratiyê jî dimeşînin. Li gelek derên cîhanê ji wekî wan pirsgirêken ku em dijin pirsgirêkene. Her roj zimanek ji ber polîtîkayên şaşên dewletan ango serdestan dimire. Ji ber wan sedeman û rê li ber mirina zimanan bêgirtin netewên yekbûyî UNESCO 21 Sibatê wekî roja zimana dayîkê yî cîhanê qebûl kiriye. û xwestiye ku zimanên bi mirinê re rûbû re nebin parastin û pêşxistin. Em jî ji ber wan sedeman hem ji bo Kurdiya ku hêjî li Tirkiyeyê di kada cemeweriyê de qedexeye û hem jî ji bo ku em balê bikişînin ser zimanên ku li cîhanê bi mirin re rûbû rûne îro li Koma Partiya xwe meclîse bibe îtaate sivîl bi zimanê dayîka xwe daxivin. Ji bo wan astengên li ber pêşxistin û bikaranîna ziman ji holê rakirin divê ku guhertinên kanûnîn esasiyên li gorî rastiya welatê me bên kirin û li gorî wî polîtîka bên meşandin. Hewlên hêja gelê me yî birûmet. Em ji bo wî tim tekoşîna xwe bidomînin. Ev Sayın seyirciler, Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu'nun 66. toplantısı Hatay'da gerçekleştiriliyor. Toplantının